Kula Qamşo dewra wê 11 ye. Me ji 2013 de dest pê kir. Însiyatîfek bû ji lîstikvan û ê me vir Qamişlo. Muşarikînê li cem me îsal 32 kes bûn. Reqemek gelekî nemûzecî ji Şema Şex Sûriya gişî hatin. Ebeden derek nema û kes nehat ji Menbicê, Kobanê, Tebqayê, Reqayê, tenê Dêrizorê wela bi rastî kes ji wan nehat. Û lîstikvanêk hatin jî giş ê herî xurt bûn di bajarê xwe de û di herêmê xwe de. Yanî asta xwîna me gelekî bilind e bi rastî. Tefaul xweşik heye ji qîbelê îtîhad, sefhatê îctîmaî, wekalatê enba bi rastî lîstika şetrancê lîstikeke hurmeta wê heye, giş hurmetê didênê. Heta sefhatê ne mutexesis bi riyada jî giş dineqinînin. Ke neşatek civakî ke eleqeta yê ji civakê heye. Fe sedak wê gelekî heye di ser sefhatan vî tiştî xweşik dibînin û iqbal heye û navê dengê xwîna me çêbûye û heta xorta xwîlek dijî bi navê na ser înternetê çêkirine navê dîsa kirine xwîla Qamişlo a vekirî û ana beşê cîhanê gişa pê bihîstîne ê gêj mistewa me û her xwîlek çêl bê hinek Sengafora ji Malîzya wan jî beşdarî me dibin û gişa bi navê Qamişlo ana bihîstî divê îskere yani me gavin baş avêtin heta dawiyayê na hesî kê ewil wê diyarê xwe bistînin her kê direk û nizam ez bêjim bedlekî riyada ye û her bîstê ewil ji vê xwedê em ê her kê riqak şitancê tev kevrê wê jî bidin wan. Tevlîbûna me jî ji ser esasê beşdarbûn ji Bakur Rojhilatê Sûrî giştî tevlî bûne. Ew bi hed zatê xwe serkeftinek e. Ji ber hemû pêkhatî, hemû gel, hemû reng bi hevdû re û di riyada mejî, riyada hişmendiyê, riyada zeka, riyada aqil di wê çarçoveyê de ne ji bo em hevdû bikujin ya em hevdû tune bikin. Di wateya û kiş melekî êm em dibêjin vir em li vir giş serkeftî ne. Mazal em li vir kom bûne munafesa kir riyadî rihê rihê riyadî em li gorî wê na nêz dibin. Û li gorî wê jî em dibêjin ji destpêka em hatine û di çaxa em li beramberî hevdû jî disekinin bi himêzkirin, bi hezkirin, bi rihê riyada em giş pêş dikevin, em giş bi ser dikevin.